dixwazim peyama Berez Asya Abdullah bigrin Berez dema baş ve serê ve saxbe îro merasîma awirkirina şehîd Salih Muslim da peyama acî. Serê malbatê û serê gelê Kurd û serê tevahî dostê me saxbe. Bi rastî jî şehadetê hevalê Salih Muslim sürecekî wisa danê ji bo me ji bo tevahî gelê gelekî giran bû. Lê tekoşîra wî ya salên dirêj, keda wî, berxwedana wî, sekna wî û rihberî heme hem êrişê hene hem xeterî ku li ser Rojavayê Kurdistanê û gelê Kurd her tiştê xwedî kedek û berxwedanekî mezin bû. Ji bo wê jî em ê jî layıqê keda wî û berxwedana wî û xeta wî dergevin. Em soz didin ku em hemî destkekê ku bi keda şehîd û keda rê heval şehîd bavê welat hatiye avakirin em ê heta danî biparêzinin û em soz didin ku em ê xwedî wan xeta wan şehîdan û xeta tevahî şehîd û şîleşê derkirin.